Guhdarên Hêvî FM dema we xweş bêt xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bê sînor em ê li ser zarava çerxê navîn ango li usur li wusta biaxivin û destpêk û dawiya wê û taybetmendiyê wê bidin xuyakirin. Çaxê navîn ango l-Usur l-Wusta demek ji sala 476 a dema hêrfandina Împeratoriya Romanî dest pê dike. Lê gelek nêrînê cuda hene li ser dawiya vê demê. Hin dibêjin ku sala 1492 a gava Kolombusê Emrîkiya dît dawiya vê demê ye û hin dibêjin dawiya wê hat bi şoreşa sînaî re. Û nêrînek dî dibînin ku dawiya wê di sala 1453 de bû, dema Qestantîniya ket destê Osmaniya de. Ji ber ku gelek cuda bûn bi taybetmendiyên civakî û aborî û siyasî û çandî di navbera çaxê navîn li Ewropa û çaxê navîn li devera Derya Spî hebû. Dîrokek taybet nîne ji çaxê navîn re. Li vê deverê ya ku hîn hin rexê wê jiyana wê çaxê dikin. Împeratoriya Romanî gelek mezin bû û ji Muhîtê Atlasî ji aliyê rojava giya heta Çemê Ferat li rojhilat û di bin destê împeratoriyê de gelek milet û çand hebûn. Hin ciwan gelkî pêşket bûn û hin li paş bûn. Warê aborî di împeratoriyetê de gelkî pêşket û azadiya raman û bi taybetmendiyên civakî hebûn. Împeratoriya Roman ne melekiya destûrî bû lê ne eskerî û îstibdadî jî bû. Ji ber qanûn lê peyda dibû. Împeratoriya Romanî hin bi hin di qirnê 13 de qels bû. Gava desthilat zeîf bû û hêzên leşkerî împeratorî dihiland û danîn û her tişt ketin bin destê wan de û setemkarî li milet kirin û deraib pir kirin. Bi van sedema şerê navxweyî çêbû ji derveyî sînorê li ciyê xwe girtin û Farisiyê timaya wîlayetên împeratoriyê li Asya kirin. Di dawiya qirnê 30 de pirsgirêkên di hundir de pir bûn û gelek wîlayeta serxebûna xwe stand ji ber ku miletê wan karîn di bin desthilata leşkerî de bijîn û berî ku qirnê pêncê bi nîvî bibe împeratoriya Romanî bû gelek parçe û tevlî ku hikûmetê xwest vê rewşê çareser bike lê nekarî. Li rojavayê Ewropa di ciyê împeratoriya Romanî de şeş memleketê Cermanî çêbûn. Memleketa herî mezin ji wan welatê Ferenca bû û Cermaniya vî welatî qewmiya xwe paristin û derbasî mesîhiyetê bûn ji ber alîkariya katolîkan wergirin. Ji taybetmendiyên çaxê navîn ew desthilata Kenîsa Katolîkî û destê wê yê dirêj di dezgehên siyasî de û vî tiştî dijberî di navbera împeratorî û kenîsê derxist û şerê selîbî vê kenîsê dan ji ber ciyê xwe xurtir bike di desthilatê de. Di çaxê navîn de mirovê Ewropî ket bin seha teqalîd û eraf û ramanê olî û daxwaza kenîsê de û rewşa aborî gelkî xirab bû ji sedema şerê navxweyî û deraib pir bûn û qîmetê pera ket û dizî derket û di dawiya çaxê nêvî de û piştî demê nuh de li Ewropa gelek tiştên nuh derketin wek tevgera rastkirina olî û guhertinê awayên lêkolînê ilmî û afirandina çapkirinê û wergirtina felsefe Yûnanî û guhertinê di ramana kenîsê de li ser destê hin rahiba wek Ulqidîs Tomas Elikwînî.